Sadullah Aydın doğru haber. Hon tücari nikarin çekin berxwedanê ji destên wî bistînin. Amerîkaya şeytanê mezin ku hamiye Siyonîstan e û wan muhefeze dike dixwaze û hewlê dide ku çekên hêzên berxwedanê ji destê wan bistîne û bêçekirinê bike. Piştre li ber Siyonîstên qirker veke. Dema Hamas, Hizbullah, Ensarullah, Cihada İslami û hêzên din berxwedanê bêçek bibin, bi awayekî tabî ji bo Siyonîstan to asengî namîne û hemî rê li ber Siyonîstan vedibe. Di encamê de kengî bixwazin ew ê bikaribin İsraîla mezin ava bikin. Xewn û xeyalê şeytanê mezin Amerîka û Siyonîstan ên derbarê axê Îslamê de diyar û eşkere ne. Tiştê ku însanan ecêb mayî û matmayî dihêle ev e ku hikûmetên di serê welatên Îslamê de heman gotin û stranê bi dubare û tekrar dibêjin. Ev dînîtî, ev ehmaqî, ev îxanet însanan ditirsîne û endîşedar dike. Digel eşkereye ku her cure lehevkirin, teslîmiyet, lehevkirin û tavîzdayên Siyonîstan nasekinîne jî îdaravan û hikûmetên welatên Îslamî bi celladên xwe re tîran dabêjin heman armanc û hedefê. Ev yê ji xeynî xiyanetê bi to awayî nayê îzah kirin. Lê Amerîka, Siyonîst, xulam û xîzmetkarên wanê li alema Îslamê ne vê heqîqet û rastiyê nizanin. Ewladên Îslamê hereketên berxwedana Îslamî tu carî dev ji çek û silahên xwe bernadin û danayînin. Ji cenabê pêxember vir ve tarîx û dîrokê şaherî ji vê yekê re kiriye. Di tarîxê de tim mînak û mîsala vê yekê tuneyek û berxwedana Îslamê çek û silahê xwe danînin. Ji Hezretê Hüseyin heta îro bi sedan hereketên Îslamî derketine holê û bi dehan qiyam derketine meydanê. Lê tu carî tevger û hereketên Îslamî teslîm nebûne. Îroj Hamas, Hizbullah, Ensarullah, Hereketa Cihada İslami, hêzên berxwedana Iraqê û yên din tu carî nefikirîne ku serê xwe bitewînin. Ev tevger û hereketan bi tu carî razî nebûnin ku ax û welatên xwe pêşkêşî Siyonîstan bike. Bedêla vê yekê çi dibe bila bibe, vê yekê tu carî qebûl nakin û wê teslîm nebin. Amerîka û cepheya şeytaniya ku bi Amerîkayê re tev digere, tevger û hereketên berxwedana Îslamî bi tevger û hereketên beşerî re muqayese dikin û didin berhevdû. Mesela hereketên weka FKO'yên beşerî dibe ku çek û silahên xwe deyînin û teslîmî dijmin bibin. Dibe ku hereketên Marksîst û liberal dev ji çek û silahên xwe berdin û teslîm bibin. Hevkariyê û şîrîktiyê bo wan re bike. Lewra hemû daxwaz û armancê wan derheke vê dunyayê de ne. Meseleya wan ne riza Xwedê, cennet û cehennem e. Lê ji bo hereketên berxwedana Îslamî tenê du rê hene. Ya serkeftin û janek bi rûmet û şeref, yan jî şehadet û mirinek bi îzzet. Hereketên berxwedana Îslamî tu carî riyên sêyemîn nafikirin. Belê ewladên Îslamê ji çek û silahan hez nakin. Dest avêtina çek û silahan çareya herî dawîne. Ew li aliyê aşîtî û huzûra civakî ne. Heta ku hemî rê nêxetimandin, berê xwe nadin mücadela bi çekan. Bi hikmet tev digerin, li hember êrîş û tacîzên dijmin tahammül û sebir dikin. Lê dema mesele were qirta davîn, bi mêrxasî û qehremanî derdikevin meydanên cihadê û tu carî teslîm nabin, ya şehadet yan serkeftin. Ji ber vê yekê dibe şeytanê mezin Amerîka, dijminê Siyonîst, xaînên xumarî xwe nekin nava xeyalên pûç. Heta ku berxwedan wan ji axê xwe neqewirînin û axê xwe azad nekin tu carî nasekine. Belê te Hamas, te Hizbullah û tu jî hêzên dinên berxwedanê çek û silahên xwe wê daneynin.